Bi her egerekê bit, riştina petrolê di nav deryaya yan li ser erdê karîgeriyeka wêranker li ser sîstemê jîngehê heye. Her wisa bandorê li ser jiyana mirovan û aboriya welatan dikin. Li vê dawiyê riştina petrolê li rojhelata Ekwadorê gihişte daristanên sirûştî û robarek ku jêderê ava çendîn gunda ye pîs kir. Li gor Wezareta Jîngeha Ekwadorê nêzîkî 5 dûnemên daristana parastî ya sirûştî ya Baxçê Niştimanî ya Kayambî Koka yê pîsbûy digel robarê Koka. Baxça Niştimanî nêzîkî 400,000 dûnemên erdî bi xwe ve digirit. Ew cihê komeka ajela ye her wisa golên mezin ên ava şirîn tê de ne û robarek di nav de derbas dibit ku mezintirîn yek e li herêma Amazona Ekwadorê. Wezareta Jîngeha Ekwadorê bawer dikit qebareka mezin a petrolê rijiyabit û bandorê li ser çavkaniyên jiyanê dikit. Petróleo crudo. Bo me eşkere bû rijiyaneka mezin heye û em bawer dikin av pîs kirbîtin her wisa bandor li ser aliyên din jî kirbît. Baranên zor qayim ax û kevir li devera Nabo ya rojhelata Ekwadorê herifandin û berekî mezin bi boriya petrola kompaniya Oleoductos de Córdobas Pesados nasyar bi OCP keft û şikand. Ne hikûmetê û ne kompaniya OCP qebara petrola riştî diyar kirin lê desthilatdariya jîngehê dibêjit pîsbûneka mezin yê çêbûyî. Desthilatdariya Ekwadorê dibêjitin karmendên me çavdêriya 210 kîlometran dikin û karî bû çareseriya bandora belavbûna hîdrokarbonê û misogerkirina ava paqij bo xelkê deverê dike. Lê rêveberê cêbecêkerê kompaniya OCP dibêjitin petrolê bandoreka biçûk li ser çavkaniyên avê kiriye. Nuevamente en el sistema. Nos encontramos en las tareas de Ez dibêjim em serkeftin û em şiyan piraniya petrola riştî vegerîn neve. Em dizanin qebareke kêm gihiştiye ser ava rûbaran. Kompaniya OCP 450,000 bermîlên petrolê rojane ji Amazonê bo benderên li ser Okyanusa Pasifîk vediguhêzit. Ew xwe berpirs bo çareserkirina pirsa jîngehê dibînin. Ese petróleo derramado y diría que fuimos Me karîbû çareseriya ziyana avê û şînkahiya keftî bikin. Her wiha ziyana kêm awa bi devera di navbera rûbar û deryayê de ketî. Li meha 5 sala 2020 û li heman deverê xişîna erdê boriyên petrolê şikandibûn û 15,000 bermîlên petrolê di nav sê rûbarên Amazonê belav bibûn û ziyaneka mezin gihande gundên li ser rûbarî. Rêxistiyên jîngehên nehikûmî û xelkê deverê daxwaza zanyariyên zêdetir ji hikûmetê dikin. Yeketiya Netewên Herêma Amazona Ekwadorê daxwaza zanyariyan li ser kirdarên çareserkirinê digel hewlên gihandina av û xwarinê bo xelkê deverê diket. Nos dimos cuenta que Bêhneka zor nexweş tê. Kompaniya OCP em veguhastin ji ber ku me neşiyabû em binvin. Ez û hevjîna min û kurê min ji ber bêhnê me nikarîbû binvîn. Ji ber vê yekê em bi hotêlekê hatin veguhastin. Hasta el momento hemos verificado el área del Petrol, dîzel, bêhn, ser êşan min hest dikir dê verişiyêm. Afirandina petrolê berhemê here mezin a Ekwadorê ye. Û ev e bûyera duwê ye li demekî kurt li Amerîka Başûr çê bibit piştî riştina 12,000 bermîlên petrolê di nav deryaya beramber welatê Pîrû ku ziyaneka mezin digehînte sîstemê jîngehê li Amerîka Başûr. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.